Salah Mirab, hawlatekê Duhok e. Rojane petir ji 200 metre bi piya diçit. Heta kiça xwe digehînte cihê veguhastinê bo xwendingehê. Ev e di demekî de ye kiça wî bi pasê diçit xwendingehê. Ku ev e arîşeya petrêya dayik û baba ye li gel xwedanên pas û mîn û pasa li Duhok. Kila reîsî ev e rastî yanî dîr didanin û zîka jî diben ev yek ya duwê jî kiçkin. Yanî kiçik ne wekî kurkî ye û kitêbê to jî tu zanî vika vê çend mezin in, giran in, çantê to vê germê, yanî hişta dinya germ e. Bi xwedê ma ne me ma tirsî ew e min gote te hema heywana têr işkene ser. Wekî dî ji spêdî zî dê bo çî ben. Yanî dê bo çî welê êd heresê medresê dergehî veket. Xwedê nêzîkî 200 mîtra tê hene. 200 mîtra bê mine tê hene. Xwe dibine ser şarî bîstî. Bêjahiya çendîn sala ye, qurixkariyek ya hey gel qutabiya gel Em wekû semyanê di qutabiya gel zarokê di me tê de kirin. Em dixwazîn sazî û yan layanê di peywendîdar pêdaçûneka hîrtir di vî babetî de bikin. Çunke qutabiyê me serederiyeka ne ya perwerdeyî ne ya rewiştî di gel tê de kirin demê heta digehî te qutabxanê. Gelek cara qutabî zîtir demê xwe nêzîkî nîv demjimêrê yan jî demjimêrekê diçîte xwedanê pasê veguhastinê digehîne ber dergehê qutabxana. Piştî ev gazdên kesûkarên xwîndkara li Duhok gehiştine Lijna Perwerdê li Parlemanê Kurdistanê 11 xal danayne bo xwedanên pa sal Duhok ku pêgiriyê pê bikin. Nûnerê xwedanên pasa jî li Duhok dibêjit pêdivî bû pîçek li berjewendiya wan jî hizir kiriban. Em hemî tiştê tu wana gotî faydeyê talebayê dane bila hindeka bû sayiqî jî bêj vê gavê min getî eve panzînya giran e. Panzînya giran e bila wê ewa diyê ji bikin bila panzînxanekê bi tenê bû me geleka kêm eve hindek ji me yanî spêdiyê çine sirayê de heta nîvro heta pişên panzînê wergirin îştîrakê wan jê çin. Êdî bila ew ji bo me helekê bine eger ev tiştê dî me çi mişkîle nîn vê gavê medrese de. Li dor vê yekê me xwest boçûnên perwerda Duhok li ser vî babetî wergirîn lê amade nebûn çi lêdwana bidan û dayik û bav û sayiqên pasa jî çaverê biryareke berjewendiya giştî ne. Şerwan Xidir Kurdistan News, Duhok.